Siz analistlik görevinizi bırakın, televizyona çıkıp... Li Tirkiye daxuyanî û îddiayên serkêşê rêxistina Sûç Sedat Peker di rojeva siyasî de bi germî tê nîqaşkirin. Piştî ku di nehê Nîsanê de li dijî Peker û derdora wî operasyon çêbû û 63 kes hatin girtin. Peker di destpêka meha Gulanê de bi vîdeoyên li ser YouTubeê têkiliyên deryasayî yên hin berpirsên hikûmetê anî zimên û bi taybetî li ser kiryarî û têkiliyên qirêj yên Wezîrê Berê Navxwî Mehmet Ar û kurê wî parlamenterê Eleyzê yê AK Partiyê Tolga Ar anî zimên. Li ser îddiayên Peker, Wezîrê Navxwî yê Tirkiye Süleyman Soylu derbarê Peker da li dadgehê serlêdana Sûç kir. Li gorî hiqûqnas û aktivîstê mafê mirovan Hüsnü Öndül di konjonktûra îroyîn de divê kes li benda encamên mezin yên hiqûqî nebe. Doğrudan doğruya bir insan hakları sorunudur ve Her wiha li gorî lêkolîner û rojnameger Hakkı Özdal bi îfşaat û mukûrhatinên Sedat Peker derket holê ku têkiliyên dewlet û mafyayê ji qezaya Susurlikê mezintir e û di nav dewlet û tifaqa desilatê de şerê berjewendiyê her diçe kûrtir dibe. Susurluk kazası ve sonrasında ortaya çıkanlar geliyor. Em dibînin ku têkiliyên niha yên devlet û mafyayê jiya Susurlikê derbas kiriye. Têkiliyên niha di astekî xerabtir û metirsîdar de ye. Xuyaya şerê berjewendiyê ya di navbera devletê de kûrtir e. Soylu jî neçarî bersiv da. Erdoğan niha vê biryarekî bide. Yan wê bi çeteyan re tê bikuşe û xwe û partiya xwe paqij bikin, ta bi wê tifaqa bi MHP re jî xirab bikin. Yan jî wê bi şeklî lêpirsîn bide destpêkirin û li ser guhê xwe re biavêjin. Hiqûqnas û partiyên muxalefetê destnîşan dikin li welatekî demokratîk de piştî evqaz daxuyanî û îddiayan divê Wezîrê Navxwî îstîfa bike û bi lêpirsîneke ciddî û berfire têkiliyên qirêj yên dewlet û mafyayê bên eşkere kirin û berpirsiyar jî bên ciza kirin. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara.